Silavnê hezkirinê ji bona we çi kesên ku di van keliyan de li me guhdar dikin her wiha li me temaşe dikin. Guhdar û bînerên me careke din em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji xwe xeleka me ya vê hefteyê jî li gundê Berkevirê ye. Ew gundekî pir pîroz e û li girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye. Niha jî em li gel dayika xwe hazir in bi hev re em bêhtir li ser jiyana wê nas bikin. Dema te xweş be yadê. Ser çavê me hûn ser serê û ser çavê min hatinê hûn û qenata xwe ehlen we sehlen. Gelekî spas yadê tu çawa yî rewşa te çi ye? Ez jî silav û rêzê min ji wan re hene kesên me temaşe û guhdarî dikin. Gelekî spas ji bona te. Yadê destpêkê em te nas bikin navê te tu keça kê ye? Navê min Derya Hecî Mensûr e, ez ji gundê Selam im girêdayî bajarê Dirbêsiyê. Lê ez li ber kevirak şehîda me, em cîranê şehîdlikê ne ji ber ez li vê de zewcî me. Serçava yadê. Yadê niha em ji te nas bikin wekî destpêkê jiyana te li gundê Teyberê çawa bû? Jiyana me destpêkê min dixwend. Heya sefê 12 em xwendiyê. Ez diçûm Dirbêsiyê û havînê ez vedigeriyam gund. Jiyana me xweş bû, me şoreş nas kir. Wextê hatin bajarê Dirbêsiyê şax û baxê xwe berda nav bajarê Dirbêsiyê gundê me yê ewilî bû. Êge şoreşger pêşwazî kirin û ew xwedî kirin gundê xwe de û şoreşger ji gund jî derketin û yanî zariyê apê me tevlê bûn. Jiyana me xweş bû. Em diçûn nîska ji bo şoreşê, em diçûn pembîyo ji bo şoreşê. Me ji malbata xwe re nekir wele. Ji ber me dixwend û erd merdê me hebû. Em neçûn kara ji bo malbatê. Ema ji bo şoreşê ez çûm nîska, ez çûm pembo, em diçûn cebeşa. Yanî em diçûn ezayê şehîda wê çax çêd û li Dêrikê ba te dît vê de em kêliyê me em rê diketin em diçûn ez jî yek ji nava wan bûm. Yadê niha wek destpêkê te behs kir gundê we girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye. Gundê em bêjin ne Berkevirê bi xwe gundê dîtir yê Selam. Ne? Belê. Em bêjin di wî gundîhanê de te behs jî kir herî bêtir ji bona şoreşê we kar dikir. Karê we jî li kêlek wê jî te xwendin jî dikir. Di destpêkê de wekî te anî ziman destpêkê ku te dixwend û te kar nedikir. Em bêjin heta refê çenda te xwendiye? Min heya sefê 12 xwend. Belê. Dayika min nexweş bû û mêvanê me pir dihat û mala me giran bû û birayê min xwe hêm kişa dixwend ez ji bo wan. Yanî min xwe feda kir ji bo wan wele. Min temam nekir ji ber min ji bo xwe yê xwe û birê xwe. Belê piştre jî mezin bûm navandê. Kir ji bona şoreşa xwe. Erê wele. Ji bona şoreşa em bêjin Rojavayê Kurdistan. Ez serbilind im bi wî karê xwe û heta anha wê çax jî min soz da şoreşgerê gund anha giş şehîd ketine hinek zindanan de ne. Min soz da wan min got ez ê heya dawiyê ez ê heya ez sax bim ez ê li dû vê şoreşê û li dû xwîna şehîda û şoreşgera bim. Û heya anha ez ser soza xwe me va ez cîranê şehîdlikê me car bi car ez derim şehîda oxir dikim. Tiştê yanî ez karibim ez dikim. Belê rastî em pir kêfxweş in dema ku em dibînin dayikekê wilo behsa xwe dike taybet em bêjin tiştên girêdayî şoreşa ye. Yadê niha te jî behs kir di nava axaftinê xwe de karê ku we dikir. We nîz hûn diçûn we nîsk dikir. Em bêjin bo pembo diçand. Herî bêtir di kîjan demê de bû? Kîjan wextê de bû? Di 88 û heya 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 2000 jî. Belê. Piştî 2000 ez hatim vî gundî. Heta girtina serok jî el wê de bûm em çûn ketin Idrabê de. Dûr mala me çû Hesekê jî yanî medrese vedibû em diçûn Hesekê û xelas dibû em dihatin gundê xwe. Erdê me hebû, bîrê me hebûn. Îja em diçûn yanî me kar dikir. Belê. Niha te got we kar dikir, karê we timî di yanî demek jêr hebû yan we tim û tim ev kar dikir? Yanî an em bêjin wek çandiniya nîsk yan pembo. Eweya dem jêr hebû ema karê şoreşê me yanî timî şoreşger di gundê me de bûn. Belê. Grûb dihatin ji wê çaxê Akademiya Mehsûn Qor Qemas Libnan bû. Grûbê hevala dihatin yanî tim li mala me bûn. Bavê min jî welatparêz bû. Bavê me sûc jê re dibêjin. Bavê min jî pir welatparêz bû. Timî me mifta xaniyê xwe me da şoreşgera. Kampa wan bû. Ji ber mala me tedî çû bajêr jî ema wexta em dihatin gund jî dîsê şoreşger me vedihewiyan. Digot ha mala bavê me sûc hatine kêfxweşiya xwe tayîn digot va hatin gund carde. Belê niha dema hûn li hev dijiviyan hûn rûdniştin we herî bêtir behsa çi dikin? Welleh wê çaxê tedî îlam gelkî tune bû, televîzyon tenê bû. Ew jî me me lê tirka jî guhdarî dikin me digot hela bê ew zarokê me çûnî çiyê xwedênek şehîd ketinê tedî îlan dibû ser televîzyonê û dû re me TV derket îdea sê saet bûn. Pirî wê bi xwe xbarê me welleh ser şoreşê bû. Me digot li meselen li Dêrsimê emeliyatek hevala kiriye li Botanê werê bû. Agahiyên girêdayî şoreşê hûn Erê welleh yanî civata me giş şoreş bû. Filan heval wa kirî, filan heval li xebatê dimeşînê, filan heval filan derê yî, filan heval şehîd ketî yanî çîrokê me giş ev bûn. Li Botanê emeliyat hevala çêkirine ewlo bû. Yadê niha em bêjin piştî ku te hat vî gundî hanê te yani te gund de jiyana xwe li vî gundî çawa dî? Yani em bêjin jiyana vî gundî xweş ya gundê berê jiyana mere mere keç bû mere bi serê xwe bê yani wê tim xweştir ji age mere bi zarok û mesûliyet. Çax jiyana em xweştir bû ez derziyam serê min re bû ez hur bûm. Niha ez bêjim wê dema hanê temenê te çiqas bû dema tu zewicî? Wala 23 çar sal wan hebû. Ê baş e te him jî qîzaniya xwe li malê jî kir û yani di temenê baş de jî te zewicî. Ev 23 salên teqrîben wî hatime. Di lawkê min hene. Xwedê wan ji te bihêl. Lawkê min yek hendesa medenî dixwîne li Hesekê û ê nê jî navxweş de wî jî dixwend wala dev jê geriya. Navxweş de û xelas kiriye anha nihiv dimehî serhî. Belê. Wala em serkeftinê ji her diyar dixwazin. Sax be. Ey serkeftinê ji we re û ji gelê xwe gişî dixwazim. Gelekî spas. Ya dê niha em bêjin li vê dera hanê te herî bêtir tu çi karî dike? Wala karê malê ez karê hundirê xwe dikim ê mala xwe dikim. Pîrek me heye emrê belkî sed sal ez wê xwedî dikim. Îxtiyar e. Xwedê ez wê xwedî dikim. Xwedê quwetê bide. Û her du lawkê min jî min terbiyak baş dayî wan û el mala xwe miqatemê û el gundê xwe miqatemê û el şoreşgerê xwe miqatemê hat û diqewime. Niha bêjin nav te û cîranê gund çawa ne? Wala elaqetê min û cîrana pir xweş e. Ez yanî wexta exlaqê me re xweş bû me re baş be yanî kes nikare ji me re nerazî be. Belê rast e. Elhemdulillah ana her kîja malê kes nikare bavê ji me. Cîrantiya em xweş. Xweska em jî niha vê dera cîranê te vana. Hinek te'rêr min bikin jî ez ez wan efû dikim yanî ez tiştekî cîrana bibînim jî ez wan efû dikim. Belê. Ê gerek tiştî wilo di nava cîrantiyê de hebe. Yanî cîranê me re jî hevalê me yî, dostê me yî. Dema ki tiştî xweş di nav heval û dosta tune bi yanî Cîrantiya min ji xeynî min xweş e elhemdulillah. Terbiya bavê me û ca me dayî me îşellah em ê li gor wê terbiyê bin. Saeta wan xweş be. Ha weş xweş be. Yadê niha te wilo nexistî bala xwe di meselen tu ji xwe re karekî bike yan em bêjin karekî girêdayî gund bi taybet. Yanî ne tu derkev dervî gund. Walla ji ber pîrê ez nikarim derkevim ji dervî gund. Hundirê gund civînek bi hewşa şehîda ca ez her pêncşem derim ser şehîda yanî şoreşgerek da ger cemê ez civînek bi ez derêmê. Belê niha em bêjin hewşa te ew jî mezin e te tu çandinî wan lê nekiriye? Walla hewşa min vekirî min çandinî nekirî bes kêfa min çandiniya tê berê wexta li cem mala bavê xwe bûm hewşa min her tiştê de hebû dar û berê min hebûn. Niha çi di hewşa te de hebû berê? Walla darê tirî bûn ê hinara bûn ê ê zeytûna bûn cana me bexçewan wê çaxê te dî berî bîr derkevin me bexçewan me ji xwe di hewşê çêdikir piştî bîr derketin me îja em diçûn ser bîrê me ji xwe re bexçe çêdikir ji bo malê. Belê, niha te mireba tirî çê nedikir? Yan pelê wê ê reza? Wele me çê dikir û heya anha jî çê dikim. Mirebê gez çê dikim kes nikar çê bike. Ka ji ber behsa wan bik tu çawa çê? A hejîra jî û a mişmişa û a tirî a kundira kişî ez çê dikim wele. Niha li tiştê hazir em bêjin. Tiştê ku herî dawî te çê kir. Te çi çê kir? Wele min mireba kundira jî çê kir, min a bi ecanê reş çê kir, min birxûr keland. Wele dibêjin a bi ecanê reş xweş e. Erê wele xweş e. Te çawa çê kir? Wele bi ecanê reş ê te dî ê mekdûsê wana dibin ê dinê nabin. Min qeşartin û xist kilsê de û şevekê ma carê min çû li hevdû dixist heta wilo eş bû hinkî te dî eş bû. Yanî kils ew eşk dike. Erê kilsê ew eş kir hinkî wilo eş kir. Îja dûr min şekirê xwe pîva û bi ecanê xwe pîvan ew jî bi kîliya bû te dî beroşayî min beroş ê min beroş bû ne kîlî bû û min da ser agir heta keliya û min min ê min reşreşk min xistê û darçîn û ev xişûl heyî li çolê çêdibe min her sê xistin nav Namusiyekê dê û min girê da min avêt na ew ji pêr keliya û ja piştî berî bikelê min giş bi kevgîrê derxist yeko yeko û ja min qelaşt û min qinê gwîza xistênê û kelek bi qina wilo bi qinê tev qina jî kelek pê ket e gelkî xweş hatibû. Belê. Erê wala. Afiyet bi ji we re. Sax be. Ma kî do cozlhind jî li ser çêdikir we qetra wê Walla em erê qetra jî hebû cozlhind walla min nexistê kêfa em gelkî ji cozlhindê re nehat. E. Yadê niha em bêjin wekî din dema berê de wek tim dibêjin bav û kalê me bi me rûdiniştin wekî şîret didan me yan carna jê dengbêjî jî distran te te ev tişt wan te ev tişt di jiyana te de hatî derbaskirin. Yanî em bêjin dapîrê te yan kesên temen mezin li Walla malê. hebûn digotin. Tiştek nayê bîra te wilo tişt me re behs bike. Walla na ez ezanim bes ez nabêjim. Çima tu nabêjî? Wextê dawetê me wan çê dibûn ê birê min zariya apê min wan me zanî û bistiraya me distira ji wan re. Belê. We dawetê distira? Erê walla me distira. Tu kê we distira herî bêtir? Xwedê ez bûn keçikê apê min bûn, xwehê min bûn, ê xalê me bûn, malbata me yanî. Belê. Stranê we herî bêtir çi bûn yanî girêdayî çi bûn? Wallay me esta şoreşê gelkî me digot. Wê çaxê te dî şirît hebûn hevala şirît ji me re tanî koma berxwedan wan ja me ê ser şoreşê ekterşî me digotin. Belê. Û hebûn ê wekî nê jî me digotin. Ê ka ji min re behsa ew şîretên ku li we dikirin. Yanî çi şîret herî bêtir li we dikirin? Wele dayika me digot ji xwe re bixwînin, digot baş bin, digot ji ji dost û hevalê we bera yanî şîreyê gemedayî we bera helal be, bi rast bin bi hevalê xwe re. Eleqetê we bera bi alemê re xweş bin, kes qala we nekin li başî, tişmiştê we re ji me re digotin wele. Dayika me jî Xwe ev bavê tişt me jî jî. hat tebqandinekî. Erê wele. Rastî ji rûniştina te, Elhemdulillah. ji dîtina te xuyanê yî. Elhemdulillah. Yadê niha pirsek jî tim û tim wilo ez dixwazim nas bikim. Dayikên me dema berê de tentene çêdikirin. Yanî tim tê naskirin dema ku nedizewicîn bi elîfê xwe tentene li ser çêdikirin. Te ev yek kiriye? Wele min nekiriye bes wilo tê bîra min keçikê gund wan çêdikirin, keçika ji xwe re çêdikir. Dayika min jî zanî û xeyatî wan çimştê me yê malê cam ji me re çêdikirin. Rûyê li vînê xwe çimştê xwe cam çêdikir. Erê wala. Tiştê ku niha dayika te çêkiribû heta ana li cem te hazir î yan na? Wala min îhtîfaz pê nekir. Çima? Zam sebra min nedihat ez herîm tişta. Werê ez comerd bûm. Hema tiştek hin ka got a xweşik e çî mêvanê me dihatin min da. Belê. Ez comerd bûm. Wala tiştê wilo xweş ye. Min cem xwe hilnanî. Min cem xwe na cem dayika min hene belkî. Ev tentene û riyê bi Elîfa wan ez bêm qey hîn heya niha li cem wan hene çimiştê werê. Ema ê me min hilnetanî. Belê. Niha dema berê de tu hevalên xwe hûn digihaştin hev. Herî bêtir we behsa çi dikir? Wek min ji te re got me behsa şoreşê dikir, me a şoreşgera dikir, me a welat dikir. Tiştê werê ê me sebra min tiştê werê dihat. Civak civak werê gotinê civakî wan kêfa min jê dihat. Sebra te bi tiştê me re jê fêde bike dihat. Ez min ji civatê hez dikir wellahî min tiştê civat rûniştin ez nava rûniştim em ji xwe re diaxivîn. Belê. Bes ekter şî axaftinê me ê şoreşê bûn, ê malbatê bûn, ê civakê wan bûn. Belê. Civata me timî xweş bû. Niha ji min re bêj di nava te û ya bo de çawa ye, rewşa we çawa derbas dibe? Bavê me ya bavê zaroka? Bavê zaroka. Adî jiyanek adî em derbas dikin. Belê. Niha ew jî kar dike yan li malê rûdinê çawa? Wala hinek erdê me heye av deri cem felah hewan ser bîrê avdanê dikin ew jî deri cem wan sax dike. Ah karê malê. Belê. Niha zewaca te berdêlî bû yan wilo adî? Na wala adî bû. Adî bû. Ew ji eşîrekê ye û ez ji eşîrekê me ez dibi xwarziyê me. Na kêfa min ji dila wan re nedihat û ez xwarziyê me bû. Xwarziyê me bû ebeden me kêfa min ji van tişta ebeden re nehatî û ne min kiriye. Ema xwarziyê me bû lo qal kir xaltîka wî li cem me bû. Gotin û qey nesîb Xwedê kiribû ez hatim vî gundî. Qederên firan min li vî gundî xist. Xwedê temenê we dirêj bike û înşallah tim û tim hûn bi hev re bin û jiyana we jî timî kêfxweşî derbas be. Hûn jî kêfxweş bin înşallah timî û ez spasiya we dikim. Rastî em jî pir kêfxweş in bi dîtina te em jî spasiya te dikin. Ez jî kêfxweş im ser serê min ser çavê min re hûn hatine. Ez silavê xwe dişînim heçî kesê kurd ê ku bi welatê xwe difikir li kîja terefê dinyayê be ez wan silav dikim ên me temaşe dikin û ez serok silavê xwe serok Apo re dişînim dişînim Îmralî min serok dîtiyê jî ez çûm li cem serokatî xwedê Libnanê bû min çar cara serok dîtiyê. Ez silavê xwe jê re dişînim û ez azatiyê jê re dixwazim. Îşela wek Nelson Mandela çawa ket zindanê 27 sala derket û şoreşa wî li dar bû. Înşala rojek wek îro wê Ebdela Ocalan jî derkeve û wê şoreşê bi ser keve û em ê bi ser kevin em ê zora dijmina bibin bi îrada xurt û bi baweriya xurt. Em jî di wê hêvê de ne ku serokê me di nava me de azad be û em giştî wek te wî bivînin û em pê rûn. Silavê xwe ji gêrê lajir dişînim yek bi yek. Ez azatiyê dixwazim, ez dixwazim welatê me rêzgar bibe ji bin destê vê zilmê van zalima. Yadê ka niha beriya em bernameya xwe bi dawî bikin, te jî di dawiya axaftina xwe de anî ziman ku tu bi serokatî rûnişt. Ka ji me piçkî behsa rûniştina te pêr bik. Wala serokatî em 91 de em çûn. Em malbat em gelek bûn, seyare jî basa me a malbatê bû. Yanî zarokê yek mehî jî hebûn heta heftê salî jî hebûn. Em gelek çûn. Em çûn pazdeh tebaxê bû. Ji bona em pazdeh tebaxê pîroz bikin dora serok û dora dora gerîlayê xwe. Heysit gerîlayê çax li wê derê perwerde dikirin. Hevala Sakîne Cansîs li wir bû. Heval hinek zindanê derketibûn ew jî li wê de hazir bûn. Cara yekê şev bû me wilo dengî hat ji dûranî dinya sar bû serok berdewam nekir. Yanî hema dengî hat me me ew nedî. Bû sibe saet nehê nehê sibê bû. Hevala em ew saha akademiyê hevala em dorpêç kirin ji bo parastina serok. Dora me tewiqandin. Me dî serok derket wek dîwarekî hebû yanî wek fesala şibakakê bû. Me dî serok di hundirê we ya de xwe rê me da. Xwe pêş me kir û me ji me re axivî. Saet neh de axivî heta saet di dê nîro. Bi rastî gelek tişt anîn ziman. Yanî tiştî wî heta niha zindî di mejiyê min de ne û mir dimeşin. Qala zaroktiya xwe dikir wextê ew li gundê xwe bû. Ew hevalê xwe diçûn Seyda Çûka a a Me'ra. Wextê derket ji dervî gund medrese ji dervî gund bû çû medresê. Wextê derket ji dervî gund çû xwendina xwe temam kir. Wextê şoreşger çend heval nas kirin. Hevalê Cuma bû Mezlûm Dogan, Xeyrî Dermûş bû, Kemal Pîrwan evana ew heval nas kirin. Ew mecmûa biçûk. Qala wan dikirin û şeş heft hevala li gundê Fîsê wextê partî îlan kirin qala vî tiştî gişî kir û ji wê grûba biçûk anha bûn milyona li dora wî ji ber wexta em çûn 17 hezar insan hatibûn akademiyê ji milet ji her derê hatibûn ji Ewropa bûn ji Tirkî ji ji Kurdistana Iraqê bûn ji yanî ji her derê hatibûn gel. Yanî ji wê grûba biçûk bû milyona li dora wî. Behsa xwe kir wexta derket ji dervî welat çilo erfî ser Filistîniya û ew kampe stîlam kirin. Yanî her tişt got serok. Yanî gelek gotin gotin ez nikarim di gişî dibînim ziman. Belê yadê em spasiya te dikin li ser axaftinên ku te anî ziman. Ez jî spasiya we dikim. Gelekî spas ji bona te. Spas ji bo we jî xêr û xweşî hatin. Bînerên me rastî em pir kêfxweş bûn dema ku me dayika xwe dî û pir tiştên xweş ji me re anî ziman. Daha zêdetir yanî em jî hêvîdar bûn ku em serokê xwe di nava di nava xwe de azad bibînin û her dayikekê ji dayikên me bi eynê dayika me niha ku em li pêyê rûniştîne tiştnê xweş ji me re bîne ziman û tiştnê pir xweş jî di jiyana xwe de derbas kiribe. Tavê Kelîhanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.